Êvar baş, bîner û guhdarên berêz yên êvara Badînan yên Badînan Sat xoşhalîn careka dê em hîn geştine fêkûdu ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor berêz mêvanê xeleka evrûkeyê êvara Badînan mamostayê zor hêja mamosta Mihsen Osman endamê Perlemanê Iraqê mêvanê êvara Badînan e. Babetê me yê evrûke dê girêdayî bîtin peywendiyên navbeyna Herêma Kurdistanê û Bexda. Em dê behsê hindê keyn yanî evrûke rewşit navbeyna Bexda û Herêma Kurdistanê, Iraq û Herêma Kurdistanê çi qonaxên xwe de. Hikûmeta Iraqê evrûke bi kîjan çavî siha Herêma Kurdistanê diket. Çawa me dibînîtin Iraq yan Herêma Kurdistanê dê bi çi şên weken Ku rewşa va herduka bi zivrîta sala berî 2014 yan hema 2014 jî çinku kêşa serekî di budca birîna budca Herêma Kurdistanê li sala 2014 de çêbû, kî dê şêtin weketin ku Herêma Kurdistanê û Iraqê beteve wê qonaxê ew qonaxa sala 2014 de çêbûyî. Em dê behsê hindê keyn heker referandûm çêbû îşala çêbît û bi serkeftineka zor baş jî çêbîtin. Iraq dişêtin çend kartêkirinê li me biket. Em dê çawa wekên ku Iraq nekete minet, bikete bawerî wextê dibêjîtin ez tank û zirîpûşên xwe nabe me Herêma Kurdistanê. Dê minetekê li xelkê Herêma Kurdistanê ket yan em dê çawa wekên ku bi qenaet nayîn te ser Herêma Kurdistanê. Ser çi binema Dê tank û zirîpoş ser xelkî dagirin. Hejmareka diya pisyarên wekî vana dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin, kerema xwe û bînerên êvara Badînan bin. Mamostayê berêz tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava evro bû êvara Badînan. Gelek spas bo te û bo bernameyê û bo êl pişt kamîrê û spas bo bînerêt me ku evro kel ser babetekî li me dinêrin. Zor zor spas. Em dê destpêkê vê pisyarê cenabê te keyn. Yanî Iraqa evro ket gel herêma vê gavê ku dengê bilind çêbûyî û wadeyê em bêjîn demê diyarkirina referandûmê jî çêbûyî ku 25 ê meha nehe a nehiya xwedê. Iraq çawa seht kete herêma Kurdistanê? Helwîstê Iraqê çend beramber herêma Kurdistanê hatiye gorîn piştî herêma Kurdistanê behsê referandûmê kirî? Eger em berî ku Babetê referandûmê em ser bilindkirina alayê Kurdistanê li Kerkûkê bixwîn ku ew babet berî babeta referandûmê bû. Me dît ku Êketî bi hikmê jeopolîtîka xwe, partî bi jeopolîtîka xwe nêzîkî Tirkiye û Êketî nêzîkî Îranê bû, em bêjin du bere bereyê Şîî û Sunnî. Me wisa hizir dikir, her du li wisa hizir dikir ku ev bereyê Şîî an ev bereyê Sunnî di hindek kartêkirinê li fraksiyonê Sunnî û Şîî ketin li Bexda. Hem nêzîkbûnek bo layê Yeketî hem nêzîkbûnek bo layê Partî. Lê dema ku babetê bilindkirina alayê Kurdistan Kerkûkê hatiye kirin, me dît Ereb bi giştî pêkhatê dijî wekî Turkman û layê dî bi giştî dijî rakirina elemê Kurdistanê rast in. Anku ew Iraqa ku ji sala 21 ku çêbûy heta ev rûke ku li gel Kurda an Kurda di gel wan nakokî heyn û xebat û şert navbera wan de heyn, Heman ew eqliyet e, heman ew Iraq e, ewa ku kêmya li Kurda kirî, heman ew Iraq e ya ku Enfal ser me rakirî, heman kultur e, heman eqliyet e. Berhindê ez bar dikem têgihiştina Iraqê yan jî ew kesên hikûmraniya Iraqê dikin bi hîç şêweyekî naxwazin ku Kurd ji Iraqê bêne cudakirin, bi taybetî eger hat û Bajarê Kerkûk yan bijîn madê 140 madê 140 gel bibîtin hîç serkirdê fraksiyonekî an layenekî sunnî an yê şîî Iraqê de naxwazîtin. Giştî ji bilî Kurda. Ji bilî Kurda naxwazî. Ji ber hindê jî ew rûke ku Ebadî li ser serokê wezîranan hikûmeta Iraqê birêve dibetin ew jî wekî hemû serkirdê dîn Erebê li Iraqê hikûmranî kirî ewan jî ewî jî heman helwîstê hey ku dijî Hindê ye ku Kurd gihine kiyanekê serbixwe ku em bêjinê dewleta Kurdî an konfederalîta Kurdî an em heta ku em bînin û keme federalet jî hey me gelek kêşe û pirsgirêk gel Bexdayê tên em zanîn ku federaliyet biçûktir e ji dewletê an jî ji serbixwûnê serbixwebûnê. Ber hindê yanî helwîstê Bexdayê ron û aşkera ye bi salan yanî ba nêzîkî sed sala çêbûna dewleta Iraqê tiştek ji helwîstê Serkirdên Ereb ê hikûmranî li Iraqê kirî beramberî pirsgirêka Kurd nehatiye guherîn. Bîtin zivirtir û tîştir jî lê hatiye çûna demî de. Yanî li gor li gor her serdemekî ka kî serkirde bûye, meselen rewşa Iraqê bêjin şerê DAIŞ de wextê Iraqa lawaz helwêstekê ter hebûye. Evroke DAIŞ berew neman çîtin dê helwîsekî dir hebîtin, bîtin aboriya Iraqê pêş bikevîtin nav mala ya Şîî û Sunnî eger hat û nêzîkbûne di mabeyna we de çêbû dê hêşta helwîstê we dijwatibî beramberî Kurda lê Kurd Iraq çend lawaz bîtin helbet dê ev e kartêkirnê li ser biryarên Iraqê de tin li ser çawatiya Kurdistan çawa bîtin. Zor baş e. Em dê behsê wê nêrînê keyn ewa vê gavê heye. Yanî Iraq me wekû Herêma Kurdistanê lawaz dibînît yan Iraq me wekû Herêma Kurdistanê ne bi hêz dibînît. Çimku em ew bûyn yên destpêka şinavbirina DAIŞ'ekê ku ne ji em bêjîn dem jî ser ve çûye. Ji layê çekî ve, ji layê biryara siyasî ve, ji layê îdarekirinê ve Iraq Herêma Kurdistanê çawa dibînît? Çimku cenabê te endamê Perlemanê Iraqê ye. Yanî em dizanîn Iraqê me gela cal vêrê ji vê bernameyê jî gotî Iraqê sê malê dide hene mala şîî ye ya sunnî ye ya kurdan e. Yanî tiştek nîne ku em bêjin ev e biryara Iraqê ye hember vî layenî. Yanî em bêjin dema em bêjin biryara Iraqê nûke şîe hikimraniyê dikin şîe jî nav maliyeka şîî ya hey nav maliyê xwe jî de ew jî heta dawiyê di kok nînin wekî çawa nav maliya sunna ne a kok ya kurda jî ne a kok her çawa bîtin ew rûke Rewşa Kurda bi giştî ji rewşa yanî ji bereyê Sunnî û Şîî di vê qonaxê de baştir e. Lê ev başiye Iraq nuke pîç piçê ya bere û seqamgêrî û başî çîtin Kurda ev derfetê şepirzebûna Iraqê berçav negirtîne da ku ev rewşa ku Iraq ba du sê salê daiş de Kurda gelek derfet hatine pêş bûn Bo êkgirtina maliya xwe, êkrêziya nav maliya xwe, bo xurtkirina xîtaba xwe, bo hevgirtina daxwazêd xwe beramberî referandûmê bît, beramberî dewletê bît, beramberî dewrûberêd me bîtin, beramberî şandêd me wextê çine ji derveyê Kurdistanê heta nûke mixabin li astekî pêwîst nehatiye kirin. Ji ber hindê jî yanî evroke dinyayê dibêjine cîhana elektronî, cîhana elektronî êdî tiştêd veşartî neman. Ew tiştêd ku em ser Bexdad zanîn an ser Şîa û Sunna zanîn, ew jî beramber li ser me zanin, zanin li kîrê lawazî me heye, zanin nav mala kurdî li kîrê axa ve û li kîrê a tund e. Ji ber hindê em kêmatî ne sehkeyînê bêjîn ku Şîet lawaz in an Sunnet lawaz in û em jî Dê ser we re derbas bî. Ne, çimkî hindek tişt stratejiyê tên ku. Şîa dê her pêk ve girê de te ve dîmayê ser qeziya kurdî. Ser qeziya kurdî, ser pirsgirêka kurd sunne û şîet bine êk. Ser pirsgirêka kurd dewletê dît erebî jî piranî li ser wê xîtabê bin ku piştgirîya hindê bikin Iraqeka biçûk çênebîtin, Iraqeka kerkirî çênabîtin. Dê min te li wê rê ka dewletên ku ev rûke wekî Emrîka an dewletên mezin ev ê Iraqê birêve dibin dê rolê wan Bo guhorîna xerîta Rojhelata Navîn piştî daiş dê berew kê veçîtin, hingî heker welat û sînaryeka nêzîk hebîtin bo guhorîna xerîtê ne bes Iraqê belkim Tirkiye û Îran û Sûriye û Siûdiye û welatê diyê kendavî sînaryeka veşartî an sînaryeka hey kar ser tête kirin lê ew dê kengê tête kirin dem kengî dê jîngeheka amade bîtin Ku ev sînor bite bi cih înan, em hingî wa pêşbîniyan nizanin ku dê çawa tê kirin. Zor baş e. Iraqa vê gavê cenabê te lê dibijît. Yanî xwedana du yan sê biryar e. Heta biryarek derdkevîtin erdekê dibîtin nav maliya şîî du erda bi derkevî sunne li cihê xwe bîtin heta radekê tirkoman jî li cihê xwe bîtin. Madem Iraq jî ev e ya û rewşa Herêma Kurdistanê jî ev e ya ku cenabê te gotî yanî em çend agehdarî wan ayne ka çi li mala wa çêdibît ew jî beramber wê hind agehdarî me ne ka çi li mala me çêdibît. Ev Iraqa pirt û belaviya vê gavê tê de hey çend şêtin kartêkirinê li Herêma Kurdistanê biketin. Yanî Iraq tişêt kartêkirinê bike çunki Iraq yanî komkara erebî ya hey. Zor. Iraq mesela OPEC de mesela neftê de kartêkirina hey. Iraq ser mesela welatê Yekgirtî ku beşeke biryara welatê Yekgirtî yan bêjîn li jêr tesîra welatê Yekgirtî û her wiha em bixwazîn nexwazîn Ewroke Li pişt perdeyê Emrîka desthelata Iraqê diketin yan jî îdara Iraqê li pişt perdeyê Emrîka diketin. Emrîka çend şêtin bo me glopê kesk helketin ku em dewletê çêkein an referandûmê bikein û me çend xwe amade kiriye wek nav maliya kurdî ku em referandûm û dewletê bikein yan beramberî Iraqê em çawa gotara xwe bikar bînîn. Diyar e Iraq em ê dibînîn yanî ji serokê fraksiyonê em Perlemanê Iraqê em dibînîn, em ê ji gotar û boçûnetwayê medyayê û televîzyonê dibînîn ku hember kêşa Kurd, hember serbixwûna Kurdistanê ew hemû dij in. Û em ne çaverê hindê ne jî, bi rastî Kurd çaverê hindê nînin ku Ereb an Tirk an Faris bên sedeqekê bidene Kurda ku da dewlet bête çêkirin. Ne, pitir rexname û gileya me dê ser hindê bîtin, Kurd çend hevdeng in. Bo gotara xwe, bo dewleta xwe, referandoma xwe û her kiyanekê dî ku bête pêşkêşkirin. Zor baş e. Iraq çend şiya yanî kêşê nexuliqîtin li sala 2014. Çimku dibîtin gelek wekû çavdêrê siyasî û şilovekarê di rojane em bijîn ser vî babetî wisa dane diyarkirin ku kêşa çêbûye li sala 2014 bû birîna bûdce û mûçeyê Herêma Kurdistanê. Ev e xala serekî ya lêkvebûnê li sala 2014 dest pê nekiriye, heger ew çêneba Herêma Kurdistanê ya vê gavê ku dawa serbexwebûnê diket û dawa lêkvebûnê li Iraqê diketin, da rûy det. Yanî ez bawer dikim kêşê di Iraqê bêjin herêm Hewlêrê û Bexda 2004 ê 2005 ê dest pê kirîn. Bes em behsê 2014 tên ku gehişte qotê xelkî. Erê wextê nakokî hatiye kirin mabeyna hikûmeta Bexda û Hewlêrê de û gehişte hindê ku pare bû yanî ew budce hatiye pesendkirin perlemanî ku ewa neyête pêşkêşkirin bo Herêma Kurdistanê û welê hat ku Herêma Kurdistanê rastî rewşeke aborî ya giran bû. Êdî welê hat ku herêm neşiya mûçeyê fermanberê xwe bidetin heta yê pêşmergehê bi awayekî rêk û pêk bidetin. Helbet ew projeyê ku Herêma Kurdistanê li ser aboriya serbixwe an jî azad dê pêşkêş kirin ew proje serneketin. Çimkî ew projeyê aboriya Kurdistanê aboriyeke serbixwe heke serketba do di va çend salê di borî de va sê çar salê di borî de lazim e herêm ser lingê di xwe rawestiyaba. Lê mixabin heta nike nehate kirin. Kurda jî kar nekir bêjîn di va çend sala de bêjîn kar bête kirin bo çêkirina bendava, kar bête kirin bo rêwbana, kar bête kirin bo geşt û guzarî, kar bête kirin bo çêkirina bêjîn fabrîk û kargeha xelkê dewlemendê Kurdistanê Yanî hema henge gel nehate kirin hindek projêt aborî bêne kirin, projêt bêjin yê çêt rêk û bana bêne kirin ku di evrokê hêdî hêdî xelk çîtin li cotcarê xwe kar bike, li kargeha kar bike, di geşt û guzar hêz bikevin. Helbet Kurda bo wê jî kar nekiriye. Berhindê Bexda jî wê xalit lawazê me dibînin ku em kîrit lawazîn. Em beramberî vê kêşaya evrokê Kurdistan tê re derbas dibîtin. Me çi çareyê dînî ne ji bilî hindê ku Kurd nav malê xwe bikene êk. Kurd nav malê xwe nekene êk, dê rewşa me geleka aloz bîtin û ew ê derzê jî dijminê di me baş dibînin. Ji ber hindê jî ew cesareta daye xwe ev e serê sê sala ye ku budce ji Herêma Kurdistanê hatiye birîn. Kêşa me a serekî 2014 ew bû ku me digotî kêşa me hemî malikî ye. Yanî Yanî hejariya Kesekê ve hate girtin. Hejariya eqlê siyasî Kurd hindê dabû ku digotî tenê karê me Kêşa me digel Malikî ye. Lê wextê Malikî çû Ebadî hatî, Ebadî tiştekê baş nekir û berî Malikî jî Cehferî bû tiştekê baş nekir û berî wî jî Saddam bû tiştekê baş nekir. Yanî kêşa me digel Bexdayê ne kêşa kesekê, kêşa me sîstem û eqlekî ye ku ev kese berhem înayn. Divêt em ser vî sîstemê vî eqlî kar keyn û vî sîstemê vî eqlî binyasîn da em bizanin ka em dê çawa serederiyê digel vî eqlî keyn ev ê ku evro ke evro duhî û sibehî jî Bexda birêve bid an birêve dibir. Zor baş e. Xelk dibêjîtin ma kî li ser vê kar biketin ji hewe endam perlemana zêdetir. Axir kar di destê hewe de. Hîn nînerê di xelkekî ne xelk dê vê gazindê ketin. Hîn nînerê di xelkekî ne ku hîn vê kêşê bigehîn. Heke kêşe digel şexsekê bîtin ji wî rexî û vî rexî boçî hîn neşiyan we bikin ku hikûmeta Iraqê bikevîte bin wî barî ve dê boçî dê xelkê Kurdistanê li xwe keye dujmin. Boçî dê civakê Kurdî hemgê welê key ku li Te dûr bikevîtin, sibahî daxwaziyên mezintir li te biketin. Endamên perlemanî bi giştî, ne ku ez bijim fraksiyonêk yan cenabê te bi tenê, boçî neşiyan wî rolî bigerin ku hikûmeta Iraqê serederiyê digel kesekê neket û ya herêmê jî serederiyê digel kesekê neke, serederiyê digel parêzgeha bike, serederiyê digel herêmekê biket, gel civakekê cudatir li civakê wî biketin. Ez bawer dikim bû cara çendîn di vî bernameyê de an di bernameyê dî de em ser hindê diaxiftîn ka karê perlemanî çi ye yanî wextê ku em zanîn karê perlemanî çi ye dê zanîn ka dê endam perlemanî Yasa danane. Yanî perleman qanûna dadirêjin û perleman çavdêriyê dikin. Perleman bêjîn dewra 2014 bo 15, 15 bo 16, 16 bo 17 sê budce hatine derbaskirin. Di wa budce de dermalê pêşmergehî sedê 17 bo Kurdistanê hate dabînkirin û deng ser hate dan. Belkem êk bêjîtin ma hewe deng ser da û derbas bû bes hibir ser wereqê ye. Ez dê we bêjim. Hibir ser wereqê ye ew pare nehatin bes. Ma eve jî ma eve mezintirîn yasa nîne wextê ku hibir ser wereqê bîtin û vê gavê xelkê Herêma Kurdistanê çi wernegirtin. Hema bila ji genmê cotiyar e vê rabên hemiya wergirt ka ye Herêma Kurdistanê. Erê bica ew ew tiştê ku Perleman dengî ser dikete qanûnek û ser hikûmeta Iraqê diketa mal. Dê dê wêrê çi lê êtin? Dê êdî babet ji def me çite layê cêbecêker. Cêbecêker kî ye? Hikûmeta Bexdad gel hikûmeta herêmê. Wextê hikûmeta Bexda û herêmê pêk neken, ew adî ji def perlemanê derbas dikin. Yanî hîn neşiyan wê peywendiyê bi xwe em bijîm zivrîn nebe yan wê baweriyê navbeyna hikûmet û civakê kurdî de hîn ew ne karê hewe bû. Ew ne ne karê me. Bes êk tiştî heye ew ê ku 17% bû hikûmeta herêmê wekî budce hate çêkirin. Çunkî heta nuke gelek ji hikûmeta Iraqê dawa kirî 2014 heta 2017 dîwan reqaba maliyê ya Bexda û ya Hewlêr rû nexwarê ku kî qerdarê kê ye ku Hewlêr qerdarê Bexda ye çunkî heta nuke hesabat nehatîne kirin. 2004 heta aniha çi pare ji Bexda hatîne Hewlêrê Kurdistanê bêjin çi pare ji Kurdistanê hatîne wergirtin ji gumirkê me her her cî ku ji kî hatine ji naftê heta nuke hesabat nehatîne kirin. Axir berî hingî wez'ê asayî bû, boçî ew hesab nehatine kirin? Manê min destpêkê got kêşê me digel Bexda 2014 nebûye. Çarê ne. Yê çarê dest pê kirin. Bes çardê ser hilda. Heta nuke ev hesabat nehatine safî kirin. Heger sibehê hat û her du her du rûniştine xwarê, mana wê 2014 û 15 û 16 û 17 Iraq bi wê sedê hevdê qerdara me ye. Me dengê sedayî bûye qanûnî ye nuke Iraq qerdara me ye di wê nuqteyê de ku em şê bên bi te bikarînan. Ji derveyê wê layanediyê siyasî an layanediyê hikûmetê ku dibêjine hikûmeta herêmê û hikûmeta Bexda lazim e ew hemahengê kin. Her wiha mala kurdî. Mala kurdî ew ku ji pênc layana pêk têtin divêt ew givaştin û fişara li ser serokê hikûmetê bikin, ser serokê herêmê bikin û heman tişt li Bexda jî. Ne tenê layek biryarê didin, belku pêkhata mal me behs kir, mala kurdî şîî sunnî, ew biryarê li jêr fişar û givaştinê twa biryar têne dan. Ji ber hindê ne karê parlemanê ye. Çimkî parleman komeka pênc fraksyon in, pênc fransiyona ji pênc hizbayê çûne wêrê. Ewan parti an wa hizba ew fraksiyonê firekîne wêrê û dengê milet yê bûyînay. Rast e yanî parleman ew karê diket karê qanûnî û çavdêrî ye. Karê ji dervey wî xebata siyasî de, di xebata ya ya givaştinê di ewî dî de, dimîn te li wê li ser hikûmeta me û li ser wezîrê di me li Bexda û ser qunsul û sefîrê di me ku ew em bijînê hikûmet. Lê ya me parleman karekê diye, hikûmet karekê diye. Zor baş e. Em dê behsê sala 2004 ê keyîn madem kêşe heta em bêjîn li wêrî bû heta em geştine roja ev rûke ku sala 2017 ye. Xala lawaz li Kîrye ku ev her du layane narûnne xarê em bêjîn lêk têk bigehin ka bizanin hesab ya kê li dîv kê hatiye, kêşe li Kîrye, parê herêmê li dîv Bexda çûye, parê Bexda li dîv herêmê hatiye, boçî di gelêk narûnne xarê? Heger di gelêk rûnne xarê hikûmeta herêma Kurdistanê dê çend em bêjîn kevîte bin barekê mezintir ve ku vî parê hemiyê bide te hikûmeta Bexda. Yanî ez bawer dikem Heta nuke ji ketina Saddam 2003 û Kurd çûyîne Bexda heta vê deqîqê Kurd wekî opozîsyon teamulê li gel Bexda dikin. Kurd wekî şerîk teamulê li gel Bexda nakin. Bexda jî wekî şerîk teamulê li gel Kurdan nakin. Wek opozîsyone dikin. Boçî em nabêjîn heta sala 2004 wekû şerîk kir panê budce û mûçe hemî tadin yanî ew ne şerîkat e. Yanî ew ew şerikat şerakata wê Qonaxekê de bû bes. Me ji 2004 heta nuke me neriştin gel Bexda hesabatê xwe bikeyn û her tim me yê gotiye Bexda em dê dewletê çikeyn. Her tim me yê gotiye Bexda em dê xelkê xwe ji wêrê seheb keyn. Yanî ev bêbaweriyek di navbera Bexda û her herêmê de ji me jî hebûye û ev bêbaweriya kûr e. Yanî ew birîna di navbera Kurda û hikûmetê Iraqê de heye, ew birîn nehatiye dermankirin, ew birîn nehatiye pêçan. Ji ber hindê ne Kurda bawerî Bexda heye heta dîmahiyê û ne Bexda bawerî Kurda heye heta dîmahiyê. Çunkî seredanê Kurda bo Tirkiye û Îranê pitir in bo Bexda. Yanî Bexda lê dinêrîtin Kurd pitir berê xwe didene Tirkiye an berê xwe didene Îranê û bi taybet Tirkiye ku berê xwe bidene Bexda. Yanî em ê dibêne Bexda em ne beşekî ji Iraqê. Bes me pare jî ji hewe divên. Me pare ji hewe divên. Me êmnahî jî ji hewe divên. Erê, bi cayê beramber jî va tişta dibînîtin. Yanî ne ku tiştekî veşartî em dikin da ew nebînîtin. Ji ber hindê ez dibêjim ev nakokiya nakokiyeka kûr e û me bawerî bi ê her dula bawerî bi ê ku dinîne ew bawerî nehatiye çêkirin ku tiştekî dirêj bête berdewamkirin çi layê budce an layê dî. Zor baş e. Layanê sê ku ev rûke welatên zilhêz in ev rûke em bijîn ev e nimûna Emrîka ye ku ser cîhanê hemî agehdar e û zanî dika çê tête kirin û dibîtin zorbeya kara jî ekîd destê Emrîka tê de. Heger Herêma Kurdistanê penaha xwe birba bû em bêjîn bû Emrîka ku bîte layenê sê, bibîte dadwerek li ser her projeyekê, her em bêjîn îmzeyeka Herêma Kurdistanê digel Bexda diketin, rewşa me ya Evrûke de gehîte vî haletî? Yanî ez bawer dikim ev hikûmetê çavdêriya me dikin, bi taybetî Emrîka çavdêriya me diket. Hem hikûmeta bingehfireh li Hewlêr û hem hikûmeta bingehfireh li Bexdaya serketî nebû. Yanî du ezmûnê serketî nebûn. Di her du ezmûnê de parleman hate girtin. Di her du ezmûnê de fişar ser parlemanê hebû. Di her du ezmûna de azadiyeke qeydkirî hebû, demokratiyet asê pêwîst nebû. Ji ber hindê ev rûke Amerîka li pişt perda fişareke dî ya hey bo çêkirina cûrê hikûmeteke dî, bo cûrê desthilateke dî. Yanî em ev rûke dibînin konsulê ew li Kurdistanê hin roleke gelekî mezin ser yanî roleke givaştina mezin ser desthilata Kurdî ya hey, ser êketî û partiya hey. Ji bona mesela lêdana rojnamevana, kuştina rojnamevana, nebûna azadiyê, ênî berê du sê rojeka şandeke Emerîkî, Konsuliya Emerîkî çûn seredana mala Wîdad Husên a kirî li Duhokê û wextê ku ew kêşa bû Sertîp Cewher jî çêbûy, Konsuliya Emerîkî pêşwaziya wî bi germî kir. Anku yanî em em konsulê li welatê derve li Herêma Kurdistanê heman tişt li Bexdayê ke em sehkeynê Hekîm wek dewletil qanûn xwe ji vê meselê cuda kir, hêdî hêdî mesela dîn neşa vê rewşê rêve bed, êdî hêdî hêdî ew berew medeniyet çû û em bînîn ew pêşwaziya bo Şaswer Ebdulwahid hatiye girê wek gencek û evrûke bi deha em bêjin rêkxirawêt Emerîkî bi navên cuda Têne Kurdistanê û genca dibin dewra pê dikin ka dê çawa serkirda çêkin. Yanî ev rûke Emrîka kar diket bo hindek hikûmetê diyek teknokratî hem li Hewlêrê û hem Bexda givaştineka berdewama hey çunkî bi rastî ev salê derbas bûyîn hem li Herêma Kurdistanê û hem li Bexda ezmûnê dilgeş nebûyîne an geşbîn nebûyîne ne bo xelkê Kurdistanê û ne bo Iraqê bi giştî û nebû Emrîka wekî dewleteka çavdêr ser Iraqê, yanî nimûnêt baş me nedane wa ku bêjin ev nimûne bi kir vê qonaxê têt û şêt berdewam bîtin, belku ev rûke Emrîka ya alternatîfek diger girtin bo Iraqê bi giştî, Kurd jî beşek ji Iraqê. Zor baş. Cenabê te wekir ku ez vê pisyarê vê gavê bikem her çend diviyaba min demekî de kiriba lê cenabê te nav îna ku ew jî Şaswar Ebdulwahid e. Vê gavê kempînek ez bi bawerê me ya hatiye ragihandin ku nexêr bo rîfrandûmê bîtin serperiştiya wê kempînê Şaswar Ebdulwahid biketin. Berjewendiya kê de ye kempînek hebîtin bo nexêr bo rîfrandûmê? Yanî kesek kurd bît cenabê te dibijît Emrîkayê çêkirî ev mirov e, yê birî rahênan bikirî û xolê bo vekirîne ve. Di berjewendiya kê de ye bo nexêr bo rîfrandûmê çêbîtin? Berjewendiya hikûmeta Iraqê de, hikûmeta Iraqê ev kese çandiye, hikûmeteka wekî ya Amerîka ev keseyî nevêrî ku gencekê çêketin yan jî dirust e nexêr bo rîfrandûmê ew evrûke kempînekê çêketin û xelkek lê kom bibîtin ev e tiştekê zor normal e dengî jî bînîtin nexêr rîfrandûm. Yanî min Min taybet behsê wî nekir ku bêjîn şahsiwarê hatiye çêkirin. Bêjim komeka rêkxirawê biyanî li vê heye. Genca çêdikin erê ew jî pêşwazeka germ, pêşwazeka nasirûştî lê hatiye kirin û piştî ku ew ji Emrîka zivirî ji nîka hat behsê kempîna xwe dijî referandumê kir. Berahengî nekir. Lê dîsa ez dibêjim bi sedan sala Kurda xebata kirî, kedeka day, ew keda xwe heke nav nedarin bîde ser jî bo dewletê û bo kiyanekê Kurda bûye. Ji ber hindê yanî ez bawer dikim Kurd eger bi dilekê yê dirist û bi mebesteka dirist behsê referandûmê dewletê bête kirin, bêyî ku em qebxwaziyê li miqabilê ku dibikeyn, bi niyeteka safî ku bi hemahengî digel layê dî bête kirin, ez bawer nakim kesek dijî referandûmê dewletê bît, çunkî hemû partiyên kurdî, heta ew ê pêşmergehê jî nebît, xelkê gundî ew ê nan daye pêşmergehe û ew ê rêberî bû pêşmergehê ji vî cihî bo cihê kirî, ez bawer nakim kesek hebîtin dijî hindê bîtin ku kurd gehene mafê xwe an dewleta xwe çêket. Lê ev wextê qiyasiyê kurd yê bo referandûmê hatiye danan li gor ew dewletê serdarê dinyayê û ew dewletê ku evroke dengê we bilind dibîtin piraniya welata kêm zêde li ser hindê ne taybet jî demê referandûmê ku 25 heyva bêt ya heyva ne digel wî demê nînin. Belke em hindek inyetê dî digel referandûmê hebin lê ew wextê me danay ku em bêjîn ku du heyvê dî ew digel nebin. Xala dî ku ya mesela ya Şahswar Ebdulwahid, ez bawer im ev wekî dibêjin ev vî mastî mûyeke tê de hey, yanî ewî ji xwe we negotiye, yanî tenê ji xwe negotiye. Vêca vêt em bên hindê bixwînîn ku ew çû Emrîka pêşwazî hate kirin, Hekîm Ewî de ku bi navê hikme hate çêkirin, xwe ji bereyê şîî wekî dîn xwe berew meselekî medeniyet bir. Em bînîn êkî wekî Doktor Berhem Salih. Çi postê hikmetê nînin. Bes her şandeka biyanî ji derve bêt seredana wî ket. Seredanê dike. Mana wê mana wê xwendineka Tiştekê li hey, pişt perdê tiştekê hey. hey. Ne em me nevêt em êdî çavekê kêm bere xwe deyne xelkî bêjin ma şaswar kî ye an filan kes kî ye. Kurd bêjin ew ê hesaba xelkî neke bê hesab çîtin. Ji ber hindê pizra min Kurd evrûke ew pênc layanê evrûke hukimranî li Kurdistanê dikin hewceyê miraceeteke ciddî ne ser reftarê xwe, ser ew gotinê xwe yê bi cih neînayn, ser peywendiya xwe digel cemawerê xwe, digel xelkê xwe, têkeliya xwe ya bêjin taybet êketî û partî, ev têkelê neyête xurt kirin, ev inête çênebîtin, gav neyêne havêtin asayiş bibîte yek, Pêşmerge bibîte yek, hikûmet têkel bibîtin, yanî dê gelo nebîte sinorek mabêna du hikûmeta de. Rast. Coğrafya zer kes berpirsekê yeketiyê nîne, li coğrafya ya kes jî kes berpirsekê partî nîne. Ev e, ev jîngehe, ev axe neşêt bo me dewleteke bi hêz çêket. Ev 26 salê di hikûmraniya Kurda nimûneyeke can neda me em bêjin wextê dewlet çêbîtin ka di dewleteke çawa wê te çêkirin. Ji ber hindê Wextê em demê rabirdî dixwînin, demê borî dixwînîn û em reftarê di va partiya gelê ku dixwînîn, partiyê di kurdî dixwînîn, bo me, bo me mixabinî ve yanî geşbîniyekê nade te me, belê di gel hindê jî ez dibêjim divêtin kurd bi giştî li ser hindê rawistin ku referandûm bête kirin. Heger referandûm 25 ê heyva neh nehate kirin. Çunkî em gelek we dibînîn, yanî di rêka înternetê de û gelek kenala de bêjîtin her kesekê dengê xwe nede de referandûmê xayîn e û gelek tiştê pesnedî dayne pe. Baş e. Heke hinde kese bin dengê xwe neden bû 25 heyva neh. Baş e em bêjîn heke 25 heyva neh nehate kirin. Baş e ew ê nekirî em çi sîfet danîne ser. Em çi bêjin ew ku hewa gotî dikin û nekeyn. Hûn hevt em her du la bixwînîn. Em her du la bixwînîn. Em bên lêkolînê bikeyn. Wextê referandûm hatiye kirin, berî referandûmê li pişt perdey her pênc la pêk ve rûniştine xwarê. Gengeşek û diyalogek hate çêkirin ku in niyeta ku hey em dê referandûmê keyn, Ser vê jîngeha Kurdistanê û li ser peywendîtmeyê ji derve, peywendîtmeyê ji derve çawa bûyne, da em bên civînekê çêkeyn, kombûnekê bikeyn, hem hema hengî di mabeyne her pişt de bête kirin, piştî ku hemû la geş neyê biryarê ku filan tarîxê em dê referandûmê keyn, diviya piştî hingî joreka taybet hatba çêkirin, bo peywendî diplomasî, bo meseleyê îstratîcî gel derdorê me, gel layê dî seredan hatbane kirin, tişt hatbane kirin. Yanî em tiştê dixwe dengê jê diînîn paşkî em nayîne bi cih înan. Ber hindê bêbaweriyek taybet nav nifşên nû de digel serkirdayetiya Kurd, digel partiyên Kurd ya hatiye kirin. Çimkî ji 2010ê were em dibêjin biharê, Newrozê, Adarê em di dewletê çêkein, bihar û Adar çûn, dewlet nehate çêkirin. Ji ber hindê ez hêvîdar im 25 heyvaneh bête kirin. Û ez hîvîdar im jî Kurd hemî dengê xwe biden. Çunkî bo me ezmûnek e, rast e Kurd hemî dixwazin dewletê ewî bikin, bes da bîte meseleka qanûnî û da gelek baştir jî bîtin, da rûyekî qanûnî baştir jî hebîtin heke referandûm û hilbijartin pêk ve hatibane kirin, hem mesela demî, hem mesela parey, hem mesela kare, bo karî. Hem mesela îz'aşnekirina civakî bi giştî bîtin. Bo civakî jî û bi mesela rûyekî qanûnî jî da deyne wekî çawa 2005 û 92 di nav hilbijartina de referandûm hate kirin, de heman tişt ête kirin, da vejen û redfe'la dinya jî kêmtir lê êtin. Ev referandûma tête kirin wekî ya sala 2005 ê nabî çinku Kurd dibêjin û cîhan jî hemî dibêjîtin li şikestina Bexda li sala 2003 ê li Iraqê şiyayê hukmî biketin tenha Kurd bûyne yanî Kurda li wê delîva zêrîn Bi xwe çi nekir? Giştpirsî hate kirin 2005 ê çû kîrê? Kesekê nezanî çû kîrê, xelkî bi rêjeyeka geleka bilind jî dengê belê da yanî. Eve jî her wekî wê nahête kirin çinku hingî delîve gelek baştir bû ku dewleta kurdî yan jêkvekirina axa Herêma Kurdistanê her çi nebîtin digel hikûmeta Iraqê hatba ragihandin. Yanî ez dibêjim wekî Elman dibêjin çi cara ne direng e kar şehîd bête kirin. Çimkî wextê Mam Celal hêşta tenduristiya wî ya baş û berî ku goran jî peyda bîtin. Heker inyeteke wisa heba hem Kak Mesûd Barzanî hem Mam Celal tişa pêk ve rûyne xwe û hema hingekê bikin û hingî jî da cemawerê her du hizba jî da Dadgel wa bîtin û çi pirsgirêk jî çênedibûn. Bî delîve jî gelek xweştir bû. Û delîve jî delîve mesela aborî delîve wa baş bû, rewşa xelkî ya baş bû. Hingî hat ba kirin. Bes diyar e bi bi hezaran sala li vê deverê Kurd yê dijiyayên Tirk û Ereb û Farisa yê şiyay bi rêka ayînê Îslamê bi xwe împaratoriyeta çêkein û piştî hingî tevgerên neteweyî yê şiyay bi xwe dewleta çêkein û heta nûke mixabin Kurda neşiyaya ne derfeta hereka Nasyonalistê li cîhanê wextê belav bûy û hem hereka olî ne Kurda şiya bi rêka olî împaratoriyeta çêken û ne Kurda şiya jî. Bi rêka tevgerê nasyonalîst an netewebûnê dewletê çêkin, dewleta xwe ragihînin wekî miletê diyê dinyayê jîn. Ji ber hindê ez bawer dikim derfet nûke jî derfeteka li ber dest e û dîsa jî ne diring e kurd ne heke 25 heyva neh jî belke bo pênc salê di jî bes kar bikin. Yanî kar mesela jêrxan û serxan de, mesela aborî de, mesela kulturî de, mesela Eqlê dewletdariyê de. Yanî min bernamekê dî ji ev axivne got. Televîzyoneke erebî pisyarek ji Mihemed Xatemî kir gotê Îranê gelek opozisyona hey. Ewî jî bi kenî ve gotê, gotê dewlet yanî opozisyon. Wextê opozisyon nebit yanî memleket û împaratoriyet e. Ê hêjta em eqlê opozisyonê qebîl nakeyn. Em hêjta ê ku du qebûl nakeyn. Ma çi heke em ê ku du qebûl keyn berî dewletê çêkeyn? Ma çi heke asayîş têkel bin berî dewletê? Pêşmerge û heta dîmayekê hemahengî bêne kirin, kesê rêk li me negediye hemahengî bêne kirin, Kurd nav maliya xwe rêk bêxin berî ku referandûmê jî bikin. Zor baş. Me du peywendiyê teydê wergirî. Mamosta selam êvar baş. Mamosta selam êvar baş. Ezo êvara te jî baş. Baştir zor spas. Û bixêrhatina berêz kak Muhsinî dikeyn. Dengê kak Selamî bila dirust bike. Belê. Wellahî wî çi zor çira nehêlin hemî tişt gotin. Belê. Bele çend heyî jî bêjim behsê baweriyê kir. Ew baweriya me me bi xwe. Belê. Ew bawerî me bi xwe bi êk û du nîne, ew in li eqlîmê Kurdistanê. Belê. Yo duyê hevalê me yê li Bexda hesê ço ev cemaetê kurêd me yê di parlemanî we bi xwe jî xidanê di qerarê ne bi xwe jî neşên qerara xwe bidin. Belê. Û ev bizava ev bizava ku nuke hesabê me dikin bo referandûmê heger keva bo yekbûna kurdan û keşmeyê ji bo referandûm xwe bide referandûm jî me ra qete xwar. Çimku em kurd zeîf in çi referandûm jî nacih nabin. Çimku wextê hikûmeta Iraqê Heriftî meşkîlet Bexda xirin erdî de hel bûn. Ev rûke mişkîlet me xwedê xwe li bê cî jî hel nabin. Çimku em xwe bi xwe çinîne, em xwe dijminê têkûdûyî ne. Her çend e Seydayê gelek tişt rûn kirin û gelek tişt jî gotin. Erê ma heke em nebîne êk xwedê sê pişkên Kurdistanê rûke nizanin mena kelîma referandûmê çi ye. Heta vê menayê nizanin çi ye. Referandûm kelîmeke nizanin ke nizanin çi ye weke. Erê bi xelkekê rûn nekiriye, erê ma di vir de heyva re dê bo me çi sazî kir? Ma heke xelk dengê xwe jî neda xelk jî heq e. Lê me ber alemê beze kir, ne diristî dine xelkê, ne dine êk. Ew qisa bo me kirî bû birayîn û tirka heke me çi were çawa dibe tu were nok mala Elî Sîstanî min kerkûla me çêkiribû. Xwe ez sipas ji hewe dikim. Zor zor sipas bi te mamosta selam. Kak Azad êvar baş. Êvare baş kak Bilbil. Ser çavê min bira fermo. Êvare baş kak Bilbil. Baştir bira fermo. Zor spas. Kak Bilbil min zêdetir ziya li ser pirsê Herêma Kurdistanê û Iraqê. Belê. Ku em zanîn Herêma Kurdistanê di 2003 taybet helê qanûnî îdara muwaqet û piştî fesadkirina destûrê 2005. Belê. Bi dax ve eger em berê xwe bideyne her aliyek yaxud her bêjî kesayetiyek jî ku rewşa herêm gel Bexda gehîşte vî qonaxê dihavête ser reqetê. Belê. Ew ê firyadrasayê behs bikin ku firyadrasê beyna Herêma Kurdistan û Iraqê de bi tenê Emrîka ye. Eger dî qanûnê navxwe jî destûrê Iraqê biçî û qanûna duwelî çikî Emrîka ew hemî cîhan dizan 2003 bi şer'iyet daxil nebû li 2005 ê qerareke li Umma Mutehîde derçû ku ew mulzim e Iraq û Herêma Kurdistanê jî babeta serçikeya demokrasiyê. Ev e Şerq el Ewsat Rojhilata Navîn me zane berê jî dizanitin. Pêdiye di bin payê dewelî de bitin heta mudekî nimûne jî Elmanya û Yaban piştî cengê cîhanî ya duê eger bin wîsaya duwelî de nebû nedigehişte hingê. Çunkî min viya vî xalê amaje dikem kak Bilbil. Belê. Mêvanê berêz amaje hingê kir ku rolê parlemantera nav piyarê berêzê de gelek girîng bû. Xelk bo çî deng da? Eger tu bizanî rewşek li 2004 ê heta niha kêşayê heta 2014 ê xêr e tu eger neşê dik pestoyê bikey. Di di çiya cihekî da ku nwênerê dengê xelkê ye. Her çi nebit eger em bêjîn Hewlêr konsoliyetê da ku li Xebra jî li Bexda jî bînî Emrîka welatin zinê dibêjî hefteke destûrê Iraqê ye. Ser esasê mebde'ê muwatenê kak Bilbil. Hevwelatiyên Herêma Kurdistanê jî helgirê regez bes bi dax be. Yanî her parlamentarek lazim e bêt munaqeşê li gel her cihetekî derve biket, destûre gaminê hindê vediket. Her arîşeyek di nevbera hizbek li Bexda yan Kurdistanê baş e, dirust e, temam e. Bes aliyê derve hindê têdigehe tu çê wî wext wî demê dikey were qazaxizî. Kak Bilbil min vê bi kurtî bibûre. Belê. Bi dax ve bi dax ve. Heta em bêjin eve sê xule parlamentarên Kurd Herêma Kurdistanê ve pirsa bûdceyê derexetî. Madde 140 qanûnê neft û gazê de. Belê. Xuleka din jî eger pirsa referandomê jî ser negirtin, xuleka din jî bête kirin, nefsî mewzû e, nayête çareserkirin. Ji ber hindê ez dibînim kak Bilbil pêdiviya Kurd li qiyadê ve, nav mala Kurdî partên siyasî ve rêk bikevin, nav mala Kurdî mîna wekî karîzmaya birêz Mam Celal de hebû ku qiyada muareza Iraqî dikir û birêzê te amaje dikir Iraq gihande vî qonaxê. Bes kak Bilbil min diya xala duê jî amaje bikin. Eger Emrîka zî gencên wekî birêzê we amaje kir ne ew gelek şaşiyeka mezin e. Emrîka di dîv navendên akademî, muesesatê akademî digere. Genceke reesmazek neşêt mesîrê xelkî girêz bide ku serkirdayetiya cûlaneweyekî siyasî bike. Eve gelek şaşiyeka mezin e. Emrîka di guhê xwe dete muesesata weke em zanîn û zor spas dike. Zor zor spas bide. Her du berêz gazinda hindê diken yan daxwaziya hindê diken ku divêtin navmaliya kurdî ya rêkxistî bîtin. Yanî pisyar li vêrê ew e xwe ferz diketin. Hemî kes dibêjin vê di nav maliya kurdî ya rêkxistî bît. Hemî jî dizanin. Hemî hizb jî dibêjin vê di nav maliya kurdî ya rêkxistî bîtin. Herî xala lawaziyê li kî ye? Baş e pa madem em hemî dizanîn. Yanî rastî seyr e. Xelkek dê bi xwe mekete kenî. Baş e ew nav maliya ez bizanim û tu bizanî û civak jî bizanî. Baş e pa kê têk daye? Ma her neba mirova têk daye? Kî kî dihêtin dirust kete ve? Ne her ew dê dirust kene ve? Ez bawer dikim Bexda ew deke hey wekî pêkenînê ye, dibêjin Iraqê de diziya hey bes dizîker nînin. Yanî dizî hey bes kes nizanî kî dizîker e. Kes nizanî kî ye. Yanî ev e cara êkê tarîxê de ke em tarîxê va sed salê dîmahîkê bixwînîn piştî şerê cîhanê yekê, piştî împeratoriyet neman şerê cîhanê yekê, yekem car e tarîxê de ku Rûsya û Emrîka harî miletekî bikin. Hemî gava eks bûn. Rûsya gel bû, Emrîka dij bû, bileks. Nûke bû Kurda her du la yê harîkariyê dikin. Mana wê Kurd ne di amade ne. Zor can. Ewî ha. Destkeftiyê hatiye be dergehî em Ewî birozerî behsê referandomê kir. Me hewceyê referandomeka navxweyî berî referandomeka ji derve ye. Geleka giring e. Ew referandom divêtin me berê jî got raf nav maliya kurdî de pişt perda hemahengiyek çêkir ba bo referandomê paşê geh hat ba ragehandin. Mixabin welê hat wekî qebxaziyê lê hat ka edê çikem tu dê cîkey. Yanî em tarîxê zivirîn, em zanîn Êketiyê sala 83 mafê çareyê xwenivîsê pêşkêş kirî. Em zanîn nota duyê dirûşmê Êketiyê federalêt bû, yê partî otonomî bû. Me digotî otonomî bençkirine çareserkirine, partî digotî me bû otonomî enfal me kir, hûn bêjin rîf ewê dî parleman û federalêt dê serê me yîn. Yanî em tarîxa xwe bizivirîn, em dê bînîn yanî Kurd qonax bi qonax nehatîne pêş, carê çûne pişt, carê çûne wê dî. Yanî Her kesek em bîn, deng hemî têne bilind kirin ser hemû pêkhatiyên miletê me, hemî jî dost û dijminên me jî wê xalê destnîşan dikin, çima Kurd nabine êk. Mena li vêrê emniyeteka dirist nîne ku em bêjin bo kurdayetiyê tête kirin. Heker bo kurdayetiyê hat ba kirin, Kurdayê gotî ser xatira xatira min ser dînê kafira. Divêt ew hat ba kirin. Divêt serokê herêmê bît, layenê Silêmaniyê bît, yê hikûmetê bît, goran bît, layenê dî bîtin. Siyasetê de înad û tolvekirin nîne. Siyasetê de ji ê ku dibirin nîne. Tu ji ê ku tu dibey pa milet baca kê bidetin. Tu înadê dikey dibêjî illa filan kes badê kî miletê bacê didetin. Ji ber hindê ev rûke divêtin cada kurdî, roşenbîrê kurd, siyasetmedarê kurd, xelkê bêlayen givaştinekê li ser desthelata kurdî serkirdayetiya kurd dikin ku kurd berî her tiştekê nav mala xwe rêk bêxin, derfet berdest in ku ev rûke kurd bişên evê derfê bi hemahengî vê derfetê bi hemahengî Rêkxistina nav mala kurdî bête kirin. Em li cihê li dijî ê ku du yanî hemî xebata xwe û cihdê xwe bo ê ku du serf keyn, ne werin de pêk be wî cihdî bo xebata miletê xwe bo pêşketina projeyê xwe pêşkêş keyn. Dê hindek behsê hindek helwîstên hikûmeta Bexda keyn hemberî Kurdistanê ka eve dê çend me lêk nêzîk in yan jî eve çi name ne bo herêma Kurdistanê ji helwîstê dîmayê dê yê Ebadî serokê wezîran dê dest pê keyn ew jî ku dibêjîtin Heger Kurda referandûm jî kir, em piştevaniyê lê nakin, lê em tank û zirîpûşên xwe nafirêkeyne ser axa Herêma Kurdistanê. Mineteke li me diket ku tank û zirîpoşa nafirêkete ser axa Kurdistanê yan wî çend heq heye tank û zirîpoşên xwe bi hêza em bêjîn serbazî ser herêma Kurdistanê de bigirîtin. Yanî em berî ser wê baxivîn ew ez balkim yekî telefon kirî behsê madê 140 û behsê xaz û nefet kir. Yanî her biryareka ya stratejî bît biryareka giring bîtin Serok fraksyon digel partiyên xwe pişt perdeyê hemahengiyek tête kirin, di nav perlemanî de piştî her tişt pişt perdeyê safî bîtin perleman dengî didet. Yanî pişt perdeyê êklayî tête kirin paş deng tête dan. Em bêne ser ya Ebadî. Ya Ebadî hikûmeta Iraqê hemû çekê xwe yê bi kar înayî. Kîmyayê bi kar înayî, enfala bi kar înayî, komkujiya bi kar înayî. Ebadî tanka firêket ne firêket heke nav malya me êk bîtin bila tankê xwe firêket çunkî bera wî kêmiya firêkirî bera wî enfalê firêkirî ji ber hindê em ne li hêviya hindê ne Ebadî an Tehran an Enqere sedeqa bi me bikin em li hêviya hindê ne Kurdê me ji ber êk dagerin em li hêviya hindê ne nav malya Kurdî bîtê êk em li hindiya hindê ne Kurdê me êdî bi emniyet Niyeta wa safî bîtin û gotinê di xwe bikene kirde, bikene kiryar. Ne tenê vî miletî bixapînin, bi navê dewletê, bi navê referandûmê, bi navê nêza çikên çinakeyn, divê tên serkirdayetiya Kurd ji qonaxa dirûşma derbas bîtin. Serkirdayetiya Kurd bête qonaxekê. Min divêtin tu yanî bo mêjûyê bersiva me bide yê di mêjûya kesayetiya cenabê te de. Yanî ka serkirdayetiya Kurd? Em bangewaziyê bo kîş? Serkirdayetiya Kurd kê. Ma nebî tiştek li wêre henî bît ku em bîjnî ev mirovê tenê serkirdeyên Kurd in yanî grûpek me bît em bîjnîn gelî serkirdeyên Kurd. Em bangewaziyê bo kî serkirdayetiya Kurdî dibin? Bawer bike ji partî bigire, yeketî bigire, goran bigire û layenê siyasî bigire her hemû ji Facebookê ditirsin. Bawer bike bernameyê gelekê muhim di va kenalê me de reklama xwe li Facebookê dikin. Bawer bike Xwextê Xumênî bi kasetê misecilê şoreşa xwe li Îranê kir, Bihara Erebî Facebookê kir. Facebook derfeteka gelek baş e. Xelkê partî, xelkê yeketî, xelkê goran, xelkê layenê siyasî givaştinê mezin serkirdayetiya xwe bikin û êdî xwe ji bin çadira xapandinê rizgar ken. Ev qonaxa xapandinê ne harîkariya dîroka me diket, ne harîkariya serketê Kurd diketin, ne harîkariya şehîdê me diketin, ne harîkariya me diketin. Ji ber hindê bi xapandina bi dirûşmên mezin em naçîne pêş. Em êdî vê bêtin îtîrafata bikeyn. Ewropa bi îtîrafata pêş ket. Ewropa bi lêborînê pêş ket. Em lazim e êdî li êkû de biborîn. Em her li behendê nebîn. Evî ho got, evî ho kir, êdî tola xwe lî veke. Tol, tol vekirinê pêş ve naçîtin, belku bi lêbordeyiyê, bi êkûdu biborîn. Ev qonaxa nike hatî, partî serkirda xwe hey, êkêdî serkirdata xwe hey, gorana hey, grûpêt îslamî jî bizûtnewe bît an yekgirtû bîtin, ewa jî serkirda, serkirdatiya xwe hey. Ewa jî pêwîstiya bi cemaweriyê hey. Ew jî pêwîstiya bi ragihandinê û siyasetmedar û xelkê xwe yê roşenbîr hey. Ji ber hindê divêtin ewî hevalê jî behs kir. Lazim e saziyêt medenî bêne çêkirin. Ew saziyêt medenî fişarê fişarê ser desthilata kurdî bikin. Heta kengê ve 26 sal e wînê xelkê dixapînin, her car dirûşmekê radikin û piştî hingê ew dirûşk wekî peqûçkê ser avê nayêne bi cih înan. Êdî divêt bite bes kirin. Madem hîn xwe bes nakin, divêtin givaştineka cadê hebît, Givaştineka roşenbîra hebîtin, givaştina saziya hebîtin. Erê yanî gelek kenalê tên ku givaştin bête kirin. Ne merce em dijayetiya ku dibikeyn, em givaştin li serê ku dibikeyn. Ne merce em dijî êk bûn. Ne. Em xalêt hevbeş gelêk bîn, xalêt ne hevbeş dijî bîn. Ber hindê xalêt hevbeş navbera partiyê me de, layanê me de gelekî tên ku em kar ser bikeyn. Ma bo çi em xalêt cuda bilind dikeyn, bo çi xalêt hevbeş bilind nakeyn. Ber hindê pizra min ev rûke. Em êdî sehnê ne rastîn ev yeketiye ve partiye ve goran e. Em êdî sehnê de rastîn bo vê qonaxê çi pêwîst e, bo kurda çi pêwîst e, encamê xebata me a sedsala kî ve çû, kê xwar, kê milet talan kir. Lazim e êdî em nuqta dayîne ser herfa. Heke rosa nebîtin em dê her dîroka xwe dubare keyn, dê her trajedi xwe dubare keyn, dî mehekî an dibêjin feleka xirab e, an dibêjin em bêşans în. Em nabêjin me diristî kedek neda, em nabêjin diristî me karê xwe nekir, me rexna xwe nekir, me çavdêriya xwe nekir. Ji ber hindê em hemiyê bacê didin. Bawer bike serê bilind bigire heta tête xwarê hemiyê bacê didin. Ewa bi serê tarîxa Kurda hatî yê serê mezin bacê didayin û heta tête xwarê miletê hemî bacê didayin. Ji ber hindê ev qonaxa me, ev Rojhelata Navîn, ev projeyê 2004 ê hatiye pêşkêşkirin bû. Bo guherîna Rojhilata Navîn projeyekê zîndî ye ku dê ev deverê te guherîn. Ji ber hindê dibêtin Kurda hazir bûnek hebîtin bo vî projey bila Kurda jorek heba bo xwendinên pêşhatê deverê xwe dê qonax bo kî vecîtin kar ser wê jorê kiriba wan proje kiriba em nemîne êko dive tiştêd giring pişt bêxîn tiştêd biçûk bên kar ser bikên. Zor baş e. Bi vê mane bi êko diwa em bêjîn navmal ya kurdî ve çend wekir ku hêzek evroke çê bîtin meselen nimûne yanî Bi navê Heşda Şe'bî hêzeka dî çêbîtin navê filan kesî ku çi bêjîte me. Gelî Kurda. Layekî ra me got Ebadiyê dibiştê ez tank û zirî poşa nav rêke me ser hewe wek û xêrekê dibişte me. Evê dî ku me gotî hêz çêdibin bi xapan bi mijîliya me ve bi dev û lêvê tê ku dive xelkekî xwe ava kir. Ew Iraqa çi ne? Ewa ku wa hîvî bi Herêma Kurdistanê dibirin ev rûke xelkê Herêma Kurdistanê mixabinî ve. Bijît xwezî ez di Iraqekê de bam çi nebît mûçe û bûdce û niza çi û çi û çi yê wê dibijîtin xwezî xelkî we negot balê me got yê we dibijin. Evê çend we kir ku êka wekî Heşda Şe'bî bêjîte Herêma Kurdistanê tu dê ziv riyeve wa senûra sinûrê sala du berî sala 2003 her sê parêzgeh Hewlêr û Duhok û Silêmanî tu dê ziv riyeve wa senûra ew senûrê berî sala 2004 berî Daiş bêtin. Eve çend we diket ku şerekê diyê mezin di dergehê Kurda daye û Kurd mayne bi em bêjîn şerê birayîniyê be heta vê gavê. Yanî ez bêjime wê Heşd Şe'bî bera wan Seddam Husênî jî gotê ew ew Hesen Elî Mecîd gotê kêm ya li Kurda kem dê wa li Kurda kem navê wa bes navê wa di tarîqê de bimînîtin dî mehekê Seddam serê xwe dana ser ew he Bes kêm ya jî li me kir ev e îtîraf e bo çi em îtîraf kêm ya kêm ya li me kir me bes çi ye hemî çekê xwe bi kar îna kîştekî piştî Seddam bêtin çekekê dî ne çû Mesir dijî me bi kar bînîtin dîsa em ê dubare dikên bila Kurd Nav mala Kurda yekî bila 1001 Heşd Şe'bî hebin. Ne Heşd Şe'bî hindî Sedam hêz heye û ne wekî Sedam eskerekê bi hêz û êkgirtî û pare li ber destî ye û ne tiştek ber destî ye. Bilakes nûke Kurd dinya hemiya de'ma Kurda diketin. Me di şerê DAIŞ de dît, me qehremaniya Kurda dît, me qehremaniya şervana dîtin. Eve divêtin Kurd miraceeta xwe bikin û nav malê xwe bikene êk û em ji gefê di Bexda natirsîn û ji gefê layên jî natirsîn. Mercekê Kurd ineta xwe safî ken, Kurd bes êko dibixapînin. Kurd bes vî miletî bixapînin, Kurd bes talaniyê ve bin, Kurd bila bên bi xizmetê ve bin. Zor baş. Ez êdî ma hek pisyar li cenabê te kim. Referandûm heke çêbû dengê belê îna li 25 ê meha neh. Dê rewşa Herêma Kurdistanê digel Bexda çite di kîjan qonaxên xwe de? Iraq dê çawa serederiyê digel me ket? Em dê kîş lapereyî vedeyn û li laperekê dî sehkeynê ku serederiyê kaş Elîfê dest pê bikeyn heta digehîne ya ê digel hikûmeta Bexda. Her em ê behsê wê keyn çimku yê herî nîzîk heqîqet bû me Bexda ye yanî viya bîtin peywendiyê di me gel wê gelek xweş bin berî ger welatekê dî yê cîran. Yanî Merîwan Wiriya Qara nivîsînek nivîsîbû gotibû Kurd beş dervey zimanê kurdî Bêjin em di referandûmê çêkên em dewletê nakên. Bes ku bi zimanê kurdî dibêjin em dê dewletê çêkên. Aya referandûm bo hindê ye bes da em bêjine xelkê me dewlet vêt an referandûm piştî hingî em dê seqfekê zemenî danîn û dê dewletê elan Filan wextî de em dewletê çêkên. Heke referandûm bes bo hindê bêjtin ku kurda dewlet vêtin dost û dijminên me zanin kurda bi hinda sala xebata kirî bo dewletê ye. Dewleta xwe dibêtin. Yanî mafê kurda ye û kes sedeqê ser kurda naketin. Bes dimîn te li wêrê kurda bo piştî referandûmê dê dewletê çêken. Yan dê karî bo dewletê ken, dê hingî vejena wê, redfe'la wê digel Bexda diyar bît. Heke tenê hindê bîtin ku Ebadî gotî, Kak Mesûd Barzanî gote min, me referandûm bes bi hindê ye ku dê miletê Kurd biryara xwe çi detin. Ne wiha gotî, ne gotî gote min ez behsê dewletê îstiqlalê nakim. Bi ca ev rast e ne rast e ez nizanim. Bes heta nûke Kurda bi awayekê vekirî û her pênc dan nerûştine xwe rî bi rî, ne ewî dikirî yanî çi belaxe beyan nederketine. Beyanek an belaxek navê nedeketiye referandûmê ku em dê referandûmê keyn û piştî hingî dê kar bo dewletê keyn. Em carê dibêjin dê dewletê keyn vî zimanî, carê em bêjin bes referandûm e, carê em bêjin ber hindê gotareka ne xwe ya ya binecih nîne ya ne misteqir e ku bi erebî dibêjin. Ez bawer dikem referandûm bête kirin neyête kirin tenê dê referandûm bîtin û dê qonaxek xelkê re derbas bît û di karê emelî de Heke Kurd hûb vî çiklî reftarê digelê ku dibiken û bi va enyeta neyê safî digelê ku dibiken. Dê wekî ya 2005 Yanî dê tarîxê derbas bî çawa nota duyê 2005 dê bite 2017 û dê piştî hingî her perê wekî berê bîtin. Zor baş e. Hêvî dikem wisa nebît ez bêjim heman hêviya cenabê te jî her ev e. Mamosta devê min her ev e bû. Heke cenabê te peyveka dîmayê ke bît tu şey kerem key. Wela peyva dîmayekê ew e, dîsa dibêjim Kurd nav maliya Kurd bibîte êk û peyva dîmayekê jî ew e Kurd bo referandûmê ser hemû kêmkasiyan re dengê xwe belê bidin. Mamosta zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas. Zor spas. Belê bîner û guhdarên zor berêz, spas bo hewe ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Mala we ava.